Cezîra Şingal pir nav û deng e. Belê. Em bêjin tiriyê Şingal pir nav û deng e. Xezalê Şingal pir nav û deng e. Yanî rastî jî li gelek mila de mesela li aliyê çandî de em bêjin Şingal weke bi deng ketiye. Hem ava xwe lê mixabin yanî salê di hiş hatin heke ava wê li gelek ciha de kêm da. Ew ji hinekê li gor demê ev bîreke di kolayîn tesîra xwe ser kahniya kir. Wekû dol aliyê hunerê de. Aliyê hunerê de jî Şingal gelekê pêş ketiye. Gelekê pêş ketiye em bêjin stranê me di folklor hene, ê dirûnê hene, ê dîla hene, ê dawete, ê bûka. Yanî em bêjin weka serçavkaniya hunerê em bêjin Şingal. Yanî ji ber bi rastî jî him kar tê de zaf bû, him bûyer tê de zaf bûn. Yanî tiştê şûyekeke wisa ewqas dewlemend bûye li gor îhtiyaciya jiyanê, li gor îhtiyaciya civakê yeka tiştekî wisa yê tebîî hatiye avakirin û ev bêjin heta huner, çandinî yan bêjin berhemê wê heyî Şev belav bûn li nêv alemê de. Ji ber heke heke me nedîtiba serçavkaniya a hunerê û çandî ji ber heke tiştekî li ba te hebê got li cihekî dî bibînî tu lê ecêb namînî. Lê heke li ba te nebê tu li cihekî dî bibînî hingê tê lê ecêb mînî û tê pesnê wî tiştêkî. Ji ber heke mesela em bêjin hêjîra şingal heke tama wê li cihekî dî heba belkî Ew cihê bi deng ket ne Şingal. Yani mesela li vir de firq û mesela firq û cidayî heye mesela coğrafya de him axa wê pir dewlemend e ji çandiniyê re. Yani li gelek mila de em bêjin aliyê ê em bêjin îro tu çî kî welatî li kî bajarî heta dî findeq û hotêlî û ew tê de çêkirîne. Ev ji çi re çêkirîne ev tê wê maneyê mesela ne mêvanperwer. Mêvanperwerî divê însanekî hate bate ne bi tiştekî beramber li bate razî. Anha îro yekî xerîb em bêjin bête nêv miletê me yê Êzidî de, nêv miletê me yê Şingal de bila kesekî ji me najî nekê yanî yekî ji me rê nade yekî bînin mala xwe binivînê. Em bêjin heyîr ya. Ji wekî em bêjin mesela ev jî tiştekî îsbat dike heke mesela li vir de jî xwedî exlaqek bûn xwe ev çandeke êstayê bû. Heke pêşê xistibûn, em bêjin aliyê mêvanperweriyê jî gelekê navdar bûn, marîfet bûn. Karîn tenê nanek li malê de hebe ji zarokê xwe qut bûn ber wî mêvanî de deynin. Yanî hemû jî mesele meselê çandî ne, meselê exlaqî ne, meselê wijdanî ne. Miletê me gelekî baş e li vê ewê de. Ew jî mesele tê guhertin yanî mixabin. Weka pêş me nirxandî eka xwedî lê derkevin xwedî wê wê derkevin wê pir dewlemend bin yanî ti cî weka me nîn. Belê yanî tu dê wek nêrîna te tu dibêjî civaka ma êzidî bê çanda xwe ya kevnar hatiye naskirin yanî bi çandiniya xwe bi darên xwe bi xwezaya xwe hatiye naskirin û filiklorê xwe. Erê yanî him filiklorê xwe yanî tiştê çand çand çi ye? Çand ewa rabûn û rûniştina te, tiştê ku tu tê de jiyanê dikî rojane, tiştê li gor pêwîstiyê ê jiyanê. Lê her miletekî û çandeka xwe, her miletekî û û teqalîdeka xwe, her miletekî baweriya xwe bi tiştekî tîne. Lê em êzidî wek em êzidî yanî ev çanda me ye. Tiştê mesela Ez bawer dikim heke ser çavkaniya çandî ji ba me dest pê kiriya. Hemû jî çanda me piranî tebîetê ve girêdaye. Tebîetê ve girêdaye mesela em çawa bi rojê diperistin, em çawa em em çawa mesela yanî gelek gotinî me hene ji ber derfet nînin wisa saetek têrê nîne belkî bi roja jê re divê ser nirx Hinekê tahlîl bike, şilove bike, bi roja jê re dibe. Yanî em çi bikin jî min nikarin di saetekê de bidine fêmkirin wisa tam. Lê hinekê cewherê di wan ev in. Em jî ma em em vê jî bîne ziman ji ber ji ber em ma pêwîst dît li fermanê weka hûn zanin heka li fermanê li 2014 fermanek bi serê me hat. Hem me lê nêrî yanî miletê me çawa zilm ser tê kirin. Li vî milê hunerî de çawa hunera me tê dehekandin. Li milê ê çandî de çawa em veqetandinek çêdibe em û çand jê dûr dikevin. Me li vir de çi kir? Me bingehek da avakirin, saziyek. Bi navê çand û huner. Hem çandî û hem hunerê jî xwe vedigire. Li vir de me got em karibin pêşengtekê ji miletê xwe re bikin. Tifaqekê li nêv miletê xwe de çêbikin bila taban me bê û em karibin xizmetê bikin. Hetanekî cehlê me yê nû heke ew jî rast bê û karibin xwedî li vê çandê derkevin lê niha bingehek wî çêbûyî em bêjin ji ba me wî dest pê dike hinekê aliyê hunerî de yanî li aliyê hunerî de ve wî xurt dibe salane mesela 10, 20, 30 berhemê vê saziyê derdikevin hem ser şoreşê re yanî li gor ihtiyaciya milet. Em bêjin miletî mêtacî em bêjin straneka a şer e. Em ê em mecbûr in li wir de em stranekê çêkin heke pê hinekê moral bigirî. Em mecbûr in heke hinekê moral li wir de ji miletê xwe re çêkin. Em îşa miletê xwe alemê bidine a fêm kirin. Belê dest xweş. Niha jî em daxwaza straneke dî ji te bikin, berhemekî jê te bi xwe tu bikaribî ji me re pêşkêş bikî ji me û guhdarên Radwa Dengê Cira Şingal re. Berhemekî me komê heye. Belê. Weka hûn zane ka vê sala derbas bûyî ev tifaqê nehê cotmehê bi ser me de hatin. Ku çawa tifaqî ser me girtin Jan kaka em însanê berî 2014 wan in. Em ê her tiştî ser xwe qebûl kin. Rastî jî li vir de em vî tiştî silav dikin. Yanî miletê xwe silav dikin, dayikê xwe silav dikin, ciwanê xwe silav dikin. Keda van dayika, keda van ciwana rastî jî ku ew tifaqî hemû vala derê xistin. Yanî çawa mesela wijdanê însan çawa qebûl dike te li mala xwe bî û bazarê di ser te bikin. Ê îtir em êzidî ne û êzidiyê hingê ne. Em paldayî em deriyê xwe ji dijmin re bihêlin. Heçî kesê bivê bê derbasî mala me bibê. Îtir me straneke ser asayîş re çêkir. Me straneke ser asayîş re çêkir. Me got him milet pê moral bigire him asayîşa me xurt bike û rastî jî yanî kêm zêde gor xewata xwe me çêkir jî û him moral jî da miletê me da asayîşa me ew planê heke ser asayîş hemû jî vala derê xistin yanî ev xêra him ciwana him hunerê him bêjme te yanî her yekî li aliyê xwe de texsîr nekir. Em ê vê stranê ji taybet ji asayîş re em ê kine diyarî û miletê xwe him. Belê kerem kir. Welat welatê me ye em nizanin we çi ji me ye. Welat welatê me ye em nizanin we çi ji me ye. Son bi xwîna şehîdan cihê we li vir tune ye. Bila cîhan bizanê asayîşê zame ye. Asayîşê zagela berxwedana wejdina. Asayîşê zagela berxwedana wejdina. Îro Şingal azad e, wê tekin bavê gula, wê tekin bavê gula, wê tekin bavê gula. Îro welat azad e, wê tekin bavê gula, wê tekin bavê gula, wê tekin bavê gula. Welat welatê me ye, em nizanin we çi ji me ye. Welat welatê me ye, em nizanin we çi ji me ye. Son bi xwîna şehîda cihê we li vir tune ye. Bila cîhan. Ma parêze rê nadina xayîna qet nirxê ma didêze qet nirxê ma didêze qet nirxê ma didêze rê nadina xayîna qet nirxê ma didêze qet nirxê ma didêze qet nirxê.